Dem baş temaşevanên hêjayên Tora Mîdya Rûdaw li bajêr Hannover li Elmanya Mîrê Êzidiyan Mîr Tehsîn Beg li hemû cîhanê li evî bajêrî dijîtin di dîmaneyeka kurt hevpeyvîneka kurt ya taybet bi Rûdawê ve em çend pirseka arasteyî dikin bi taybetî jî evro ku prosesa azadkirina Şingalê ji aliyê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê dest pê kiriye û qonaxeka geleka mezin ji ewê herêmê hatîne rizgarkirin. Cenabê Mîr em gelek spasî we dikin we pêşwaziya me kiriye evro. Peyama we evro hem ji bo tevahiya Kurdan û bi taybetî jî Kurdên Êzidî çavê wan li we ye, hûn çi dibêjin, we çi peyamek heye? Ezîz berê hemû tiştî Ez pîrozbaya cenabê Serok Barzanî dikem bi tehrîra Şingalê înşallah bi zûtirîn wext û ez pîrozbaya Pêşmergeyê dikem yê tehrîra Şingalê biketin. Ez hemû pîrozbaya hemû dikem û ez pîrozbaya her kesekî ê zidê DAIŞ sekinî û DAIŞ ew kirî ez pîrozbaya hema dikem. Heçî ew bit ez pîrozbaya hema dikem. Û ez tilebê ji cinabê Serok Barzanî dikem piştî tehrîra Şingalê çavê xwe bidete Şingalê bi duristî Şingal êzdiyên me esil ew in. Û Şingal bite mihafizek tabeyek Kurdistanê û înşela ew hemû medvetin gelek berî noka texsîr nekiriye bes noka medvet bitir tu çavê xwe bide Şingalê û wekî dî jî medvetin zûtirîn wext heke ewka tehrîra Başik û Bahzana bikin û mintiqa Sahil Eysera pêşnê hemû gava vê mintiqê jê bikin êzdiyê divê Başik û Bahzana ji bişine ser cihê xwe û çavê xwe bide hemû gav û hemû ew bikin wan pîrozbaya te û înşellah Xwedê necahetê bidete Kurdistanê û bidete te û em gelek ji te soba sobasiya te dikein û pîrozbaya te dikin. Cenabê Mîrî di sala 2014 heyva heşt piştî ev karesata Şingarê çêbû ev cara sêyê ye em hevdu dibînîn her li vêrê li Hannover. Siheta hewa çawa ye? We hes nedikir ev rû hûn li Şingarê bana, li Kurdistanê bana? Xwedê bira ezîz roja ewil 414 sê heşt wextê rabûyî yanî wekî dilê min gelek ez aciz bûm min neqarî ez bêm heqê min bû ke ez mîrê êzdiya me lazim e di wî wextî de ez çend şingarê bama û min li gel wan hema min şer kiriba bes wellehî min mical nebû û siheta min misaade nekir û min gelek teleb ji tixtorî kir min hîvî ji tixtorî kir gote min wellehî ne mumkin e Tu biçî tu ê di xeterê de. Weke ez min zanîba min qarîba ez biçim wellehî min ew nekiriye wesîfîş ji miletê xwe dikem bila îtîzarê ji wan dikem min tiştê ji min hatî min bi wan texsîr nekiriye bes min neqarî ez bigihame Şingarê û bigihame Bajmazana ji ber neheya siheta min bû wekî şik ez her wê li gel wan û ez her wê di xizmeta wan de û di xizmeta Kurdistanê de. Ev rû em çend car bi telefonê axiftin, te her digot siheta min ê harîkar nîne, lê bi rastî jî vê gavê jî siheta te harîkar nebû ku tu vê gavê li Kurdistanê bûye. Na bi xwedê noke şikest wê telebê dikim, eva çend cara ez diçim hinek toxtorî dibêjim ew ket, ez dibêjte min here bo îniya du îniya sê îniya ê ez niqam bo du îniya sê îniya ez ê çawa çim û bizivirim eva min şerm kir. Yanî min vête min carekê dete min a qarim ez heyf û nîva heyveke heyf û nîva bîjim da ez qarim biçim. Heke mical tixtoyî daba min noke ez li wê der bûm. Û noke ji kes wê telebê dikim her mical hebe ez diçim. Em gelek spas ji te dikeyin ku te pêşwaziya me kirî. Gelek spas sewabin. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja gelek bi kurtî bû ji ber ku tenduristiya Mîr Tehsîn Beg harîkarî nedikir ku em bi dirêjî çend pirsyarekê dî arasteyê wî bikin. Lewma jî bû vî demê kurt. Em dîsan spasiya wî dikeyin. Bimînin bi xêr û xweşî.